Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedul emin. Hamd û sena ji Xwedî erd û ezmana Rabbê alemê Azze ve Celle ra. Salat û selamê Xuda li ser dermanê derida Sultanê Gula Hezretî Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ra. Selama Xuda Azze ve Celle li ser we Musulmanê zêde qedirgiran ra be înşeallah. Musulmanê ezîz, Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem çû Xudeybê, ji Xudeybê vegeriya hate Medînê, paşê çû ser Yahûdiyê Xeyberê, Xeyber hate fetihkirin. Beriya ku Xeyber were fetihkirin, beriya ku Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem herê ser Xeyberê, Resûlê Ekrem bi teve sehabiyê xwe sala din, sala şeşa Anlaşma Xudeybê hate îmzekirin. Sala din Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem darê umrê ye, umra din. Îmze kirin got ya Muhammed îsal tîye ney di nav bajarê Mekkê de umrê nekî, salê tê wene werin umra xwe bikin, ji wê umrê re em dibêjin ku umra qezayê, qaza umresi. Sehabiyê xwe rakirin nêzîke 2000 sehabî sala din di sala hefta de Pêxember aleyhî selatu ve selam hate Mekkê, Muşrîkê Mekkê ew ê ku ji Pêxember sallallahu aleyhî ve sellem nefret dikinî ji bajarê Mekkê derketin, got bira em rûyî va misilmanana newûnin. Di nav wa muşrîkana de muşrîkek hebû navê xwe Xalidê kurê Welîd bû. Welîd jî, Xalidê kurê Welîd jî ji misilmana pir zêde diqeherê ye. Pêxemberê me û sehabî xwe ku hatine nava Mekkê ku semede tewafê li dor Ke'bê viz bûn, muşrîka di dilê xwe de got ku va misilmanana heft sal in ji Medîneyê derketine, heft sal in ji Mekkê derketine çûne Medîneyê. Vana berê li Mekkê xwarinê xweş dixwarin, avê Mekkê, xwarinê Mekkê. Vana li Medînê wê xwarinê naxwine, li Medînê tîne, birçîne û vana çend herbin dikine, dikevine herbêye. Dolayısıyla hal di van de nemay, taqet di van de nemay. Vana pir zeîf ketine. Ewana wer dibêjin, Pêxember aleyhîsselam wa gotinê muşrîka dibîsê. Ku guhil li gotinê muşrîka dibê, semedê ku quwetê misilmana rawere muşrîka kê, Ji misilman re diwêjê ku hêramê xwe di bin çengî xwe de girê bidin. Va pî wey hêlê rastê birayî vekirî wê, bira muşrîk, bira va paziyê we, bira va gurmikê we bûnin. Misilman çiqasê bi qewt in, çiqasê bi quwet in, bira muşrîk vê bûnin. Ji vê re em dibêjin ku iztiba. Iztiba sunneta hêramê ye, sunneta tewafê ye. Yanî hêramê xwe car cara li dora Ke'bê ku te tewaf kir, di bin çengê xwe yê hêlê rastê re tîye hêramê xwe girêdî, va pîtey hêlê rastê yê tevî vekirî wê. Iztiba ji wê derê hatiye. Paşê Pêxember aleyhî selam di wê semedê ku muşrik zanibûn em ew quwet nine, car cara ku hûn li dor Ke'bê re semede tewafê hûn viz bûn, Car cara jî remel diwêjin, birivin diwê, birivin, bira muşrîk vê quwetê we bûnin. Resûlê Ekrem sehabiyê xwe rina sikê, zanê ewana gî nola qelemê ne, zanê ewana nolê xortê 18 salî ne, quwetê wan e li şûnê ye. Pêxember aleyhî selatu we selam eğîtimeke pire mezin dayê sehabiyê xwe, îşte ew iztiba, ew remel yanî vekirinê destê rastê û û li dor Ke'bê re cari cara remel yanî xefîfçe riv sunneta wê çaxê ye. Li wê derê misilmana qeza xwe yê umrê kir, Resûlê Ekrem got ez Xalid nabînime, di nav muşrika de şexseke navê xwe Welîd e, ji Welîd re got ku Welîd Xalidî li kê derê ye? Got ya Muhemed Xalid semedê ku we newinê derket çû dereke din. Ez ez îna dikim, ez emîn im Xalid e bi aqilî xwe werê ser Îslamê ye. Xalid peyakî bi aqil e, bi aqilî xwe hereket dikê, aqil jî riyê Îslamê re were mera dikê, Xalid e rokê pêş de riyê heqîqetê biwinê ye. Pêxember aleyhîselam vedigere ku Xalid tê, Velîd diwêje ku ey Xalid, Muhammed di heqê te de va tiştana gotin. Xalid ku vana dibîsê kêfê xwe xas diwê, ez herme ba Muhammed, Ew jî li pê misilmanan tê bajarê Medînê, tê ber çoga Pêxember sallallahu aleyhî we sellem, ew û Osmanê kurê Talhan e. Tên li cem Pêxemberê me Hezretî Muhammed diwine misilman, şerbeta îmanê vedixwin, bira newê xeletî ez ê careke din bi kîtabê ve binêrim, herba Xeyberê ya beriya qeza Umresî bû ya jî hema li pê qeza Umresî bû, ama îhtimala mezin. Fetha Xeyberê li beriya qeza Umresiyê bû. Çunku Pêxember aleyhîsselam ku anlaşma Xudeybiyê kir, Yahûdî û muşrikî ji hevdi qetandin. Vegeriya hate bajarê Medînê, hema sehabiyê xwe rakirin, berê xwe da ser Yahûdiyê Xeyberê. Xalid piştê fethê Xeyberê tê ba Pêxember aleyhîsselam e, şerbeta îmanê vedixwe. Tabî Xalid bi xwe xwe re diwêjê, diwê Ya Resûlallah ez dereng mam, Ya Resûlallah diwêjê min bi vî şûrî pir xûnê misilmanan rijand, Ya Resûlallah ez dikê vî şûrî ji destê xwe çekim, careke din ez dikê şûrê li xwe heram bikim, ez ji şûr ra nakim, va şûra min li hember misilmanan pir rakir, xûnê misilmanan li ser vî şûrî heye ya Resûlallah. Pêxember aleyhîsselam diwê Xalid diwê Xalid, şûrî xwe bîriye destî xwe ke. Şûrî Xêlid dikê nav destê Xêlid û Xalid diwêjê ti Seyfullahî yanî ti şûrê Xwedêyî hatî kaşkirine, ti şûrê Rebbilalemînê ey Xalid dibêjê û li wê derê leqebekê li Xalid dikê Seyfullah dibêjê ey Xalid. Ku Xalid wê neqebê jî dibîsê kêfê xwe pir xwest wê Ya Resûlallah Va şûra hêdî di riyê Îslamê de dikê werê rakirine û heya ku riya wefat dikê Xalidê kurê Welîd tim di riyê Îslamiyetê de wî şûrî radikê, misilman e, li ba pêxemberê me Hezretî Muhemmed sallallahu aleyhi we sellem e. Û wê salê olayeke du çêdibê, ew olaya çi ye? Ewa jî wefata qîza Pêxember aleyhî selam Zeynebê ye. Zeyneb qîza Pêxember sallallahu aleyhî we sellem e tewre mezin e. Li bajarê Mekkê wedî du kurê Pêxemberê me wefat kirin, Ebdullah û Qasim li Mekkê wefat kirin. Mekkê û her du kurê xwe defin kirin. Paşê hate bajarê Medînê. Got semede Bedrê çû herbê, ji Bedrê vegeriya hat, vê carê Ruqiyê wefat kir di 27 meha rojiya Remezanê de. Vê carê qîza Pêxember aleyhî selam e tewre mezin Zeyneb di sala hîcretê 70 de li bajarê Medînê wefat dikiye. Zeyneb Xwedê jê razî wê li bajarê Mekkê mêrê xwe muşrîk e, mêrê xwe Ebûl As semede herbê tê meydana Bedîrê Bi misilmana re herbeke dijwar dikin, êsîr dikeve di nav destê misilmana de. Resûlê Ekrem diwê ji bo ku êsîr werne berdan, êsîr werne azadkirin, gerek ya xwediyê êsîra bedelekê bişînin ya jî ku êsîra xwendiniya xwe û yaziya xwe hêse 15 zariya ho bikine yaziyê û ho bikine xwendinê ku werne azadkirin. Ê Zeyneb qîza Pêxember aleyhî selam misilmaneke xweşik e, mêrê xwe Ebûl As peyakî dirûst e. Yanî di dirûstixî wî de sixinti tune. Peyakî dirûst e, hinekî ji mêrî xwe jî hez dike ama muşrîkek e. Ji bo ku were azadkirin gerdanê dayîka xwe Hezretî Xetîcê heye. Ew gerdana ji kê derê hatiye? Gerdenekî qîmet e. Bavê Hezretî Xetîcê Xuweylîd wextê ku Bi dayika Hezretî Xetîcê re dizewicê, wî gerdanî hediye dayika Hezretî Xetîcê dike. Paşê ku Hezretî Xetîce jî dizewicê, dayika Hezretî Xetîcê wî gerdanlixî hediye Hezretî Xetîcê dike. Ku qîza Hezretî Xetîcê Zeyneb bi Ebûl As re dizewicê, Hezretî Xetîce jî yadîgarê dayika xwe wî gerdanî hediye qîza xwe Zeynebê dike. Ê tu malê Zeynebê tune, ji bo ku mêrê xwe Ebûl As were azadkirin, wî gerdanî ji Pêxember aleyhîsselam re dişînê. Ku sehabî wî gerdanî radikin, Resûlê Ekrem çav li wî gerdanî dike, çavê xwe şil diwin. Wî gerdanî hele bidine min diwêjê, gerdan dike dest xwe pê ve dinêrê, va gerdana xatira Xetîcî ye dibêjê, bi çavekî jil ji sehabiya rica dike, Divê win Ebû As berdin û win vî gerdanî jî careke din ji Zeynebê re bişînin, ecew divê yan nawê? Sehabî divên divê ya Resûlallah divê, bes ti bixwaze ya Resûlallah. Û Resûlê Ekrem tê ba Ebû As, Ebû As dibêje ez dikê te berdim, tu dikê werî berdane, ama tiye sozekî bidî min. Kerem ke ya Resûlallah. Ebû As got tu çûyî, tiyê qîzê min Zeynebê ji min re bişîniye. Temam ya Resûlallah, ser serê min, ser çavê min, soz didê, got vedigerê tê bajarê Mekkê jî Zeynebê ji Pêxember aleyhî selam re dişînê, ama Zeynebe hamîle ye. Di rê de hinek destê xwe dirêje Hezretî Zeynebê dikin, hêştirê Hezretî Zeynebê ditirsînin, li ser piştê dêveyê Hezretî Zeyneb li ser piştê wî deveyî dikeve xarê Û ew bewikê di zikê Hezretî Zeynebê de dimire. Hezretî Zeyneb bi wê ketinê nixweşiyekê dikeve, sone bi wê nixweşiyê jî heft sala şûnva, şeş sala şûnva wefat dike li bajarê Medînê. Û Pêxember aleyhî selatu we selam ku wefat xeberî Hezretî Zeynebê disînê, tê ba Hezretî Zeynebê li ber deriyê sekiniye, çar jinê sehabiya Hezretî Zeynebê dişone, jin dikê çito werne şiştine, jin dikê li gorey şerîetê bi çi hawî werne kefenkirine, Resûlê Ekrem şert û şirût û şiştinê jina û kefenkirinê jina li wê derê dikê Bidê ye. Wê derê dikê bêjê ye. Jin Hezretî Zeynebê dişon, Pêxember aleyhî selam li pişt deri bi qîzê xwe ve nanêrê ye, hanî hanî bişon, wanî wanî kefenkin dibêjê û Zeyneb tê kefenkirin. Resûlê Ekrem li ser Zeynebê pir dikewicê, heya ku ji mal derdixin, diwine ser merzelê baqî, Resûlê Ekrem tu şorê nakê, kelîmekê ji devê Pêxember aleyhî selam deri nakevê. Gotê, Dinêrê qebrek ji Zeynebê re kolan e. Xa çe dikê wî qebrî, dikeve îçê wê tirbê. Wê tirbê wa hinekî misidê da di malê. Paşê ji herî re diwêjê ku her diwêjê, Zeynebê min mêşîne. Zeynebê min re teng mewe, qebir diwêjê. Li wê derê Zeynebê re dua dikê. Paşê hinekî wecihî xwe mibarek bi ken diwê û ji wê qebrê derdikevê. Sehabî pirs dikin, Ya Resûlallah, tu pir tu pir dikewiciyay, tu pirî huzunlu wî, tu ketî wê qebrê, te qebir çêkir, paşê wa wecihê te kem bû tu derketî. Xêr bû ya Resûlallah. Qebir hate zimên ji min re got ku dikê qebir ji Zeynebê re fire bûê, Zeyneb dikê ji nîmetê cennetê tehm bikiye. Bi vê tiştê kêfê min pir xweş bû. Rehma Xwedê li ser Zeynebê wê înşellah. Û misilmanê ezîze zêde qedirgiran me gotiye Resûlê Ekrem sallallahu aleyhi we sellem êlçiya dişînêye. Elçiya dişînêye ji Bîzansê re, ji Îranê re, ji Yêmenê re elçi têne şandine Û Pêxember aleyhî selatû we selam vê carê elçiyekî ji Melîkê Xassanê re dişîne. Melîkê Xassaniya re dişînê. Navê Melîkê Xassaniya Şurahbîl e. Elçiyê ku darê cem Melîkê Xassaniya navê xwe Harîs e. Vê carê wê mektûbê vedikê ji Melîkê Xassanê re mektûbê Pêxember aleyhî selam dixwînê. Şurahbîl yekî bedewî ye, ji xandiniyê fehm nake, urf, edet, ehlaq lê tune. Ku xandinî wê mektûbê xelas dibe, şûrî xwe ji ber xwe kaş dike, li wê derê elçiyê misilmana Harîs şehîd dike, cenazê Harîs ji misilmana re dişîne. Resûlê Ekrem eleyhî selatû weselam bi şehadetê Harîs pir dişewitê û va diwêjê li ji Îslamê re heqareteke mezin e, gerek e cewabê vê tiştê werê dayîn, gerek em cewabê vê tiştê bidin. Û ordî ra dibêje ku ordi xwe hazir bikin. Ordiya misilmana hazir diwê rojeke înê ordi dikê ji bajarê Medînê derkevê. 3000 mêr kurê mêra ji boyî ku herne ser Melîkê Xessanî xwe hazir dikin. Roj roja înê ye. Pêxember aleyhî selatu weselam ordiya xwe gî şandiye ordugahê ye. Şûna ku ordi xwe lê hazir dikê. Û jê re gotine ku win mêne nimiya înê, win li wê derê xwe hazir bikin, ku ez nimê derketim ez dikê we rêxime. Ebdullahê kurê Rewaha bêyî misaadê pêxemberê me aleyhî selatu weselam hatiye nimiya înê ye, bi pêxemberê me va jî dinêrê li hember mînberê jî sekiniye. Resûlê Ekrem di mînberê de dibêje ku Ebdullah Tu çima hatî camiyê? Min ji we re negot ku li wê derê hazir bin, xwe temam bikin ku ez ji camiyê derketim ez dikê we rêxime. Ya Resûlallah min hez kir ez careke din werim te bûnim. Ey Ebdullah! Here zû wê derê xwe hazir bikin win dikê rêkevine. Pêxember aleyhîsselam emrek dayê. Ku nimiyê înê jî li ortê hewê se emir çi ye se gerek emir werê şûnê. Cari cara wacibê wextê hene. Ku wacibê wextê hatin sekinîn, ew wacibê wextê hukmê hinek waciba, hukmê hinek emr û qaîda ji ortê radike. Mesela mîsalekê bidin, îro bavê te ketiye doşega mirinê, di sekeratul mewtê de ye, tu li belgil bavê serê xwe sekinîye, tu jê re yasînekê dixwînîye, bavê te ha dikê bimirê, ha dikê bimirê. Ê azan tê xwendine wexta nimiya înê ye. Di wê derê de wacibek heye, tîye bavî xwe neterikînî, nerî camî ye. Li wê derê waciba wextê heye. Wacibê wextê tîye winê şûnê ye. Pêxember aleyhî selam jî wacibeke wextê re were wan dikiye. Win dikê derkevine rê ye, xwe hazir bikin, hukmê nimî înê li ser we rawî ye, win derdikevine seferê ye, di riya Xwedê de win derdikevine cîhadê ye. Wacib, waciba wextê ye. Ebdullahê kurê Rewaha pekî çima israr dike? Çima emrê Pêxember aleyhî selam em bêjin çînemîç kiriye, hênciqandiye, hatiye camiyê, di camiyê de guhdariya xutbê dikiye? Pêxember sallallahu aleyhî ve sellem got dikê sehabiyê xwe bişînê Mûtê ye, Mûte herbek dikê li Mûtê werê kirin, Mûte di nav erdê Urdunê de ye. Pênce kîlometreyî dûre Qudusê ye û nêzîke Behrul Meyîtê ye. Yanî nêzîke denizê mirî ye. Yanî nêzîke gola Lût aleyhî selam e. Li nav erdê Urdunê sehabî dikê derkevin herin li wê derê herbê bikin. Pêxember sallallahu aleyhî we sellem dibêje ku qaidê vê ordiyê Qomutanê vê ordiyê Zeydê kurê Xarîs e. Got Zeyd heger şehîd biwêse di herbê de, piştî Zeydê kurê Xarîse, Caferê kurê Ebû Talib pismamê min dikê sencaqê rakiye. Got Cafer şehîd biwêse, piştî Cafer Ebdullahê kurê Rewaha. Yanî va sehabiyê hatî camiyê guhdariya xutba Pêxember aleyhî selam dikê, ewa dikê bi wê. Sancaqtarê misilmana, qumtanê misilmana ye. Ku Ebdullahê kurê Rewaha jî ku şehîd biwêse, winê di nav xwe de êkî derxine, ew yeka ê serdarê we bê, ew yeka yê qumtanê ordî wê, wine di nav hevdu de îstişare bikine. Alimekî Yahûdiya heye, navê xwe tam nate bîra min, navê xwe Nûman e. Alimê Yahûdiya li bajarê Medînê ye. Ew alimî Yahûdiya ku vê gotinê Pêxemberê me eleyhî selam dibîsê, Di wê min ji kîtabê berê kevin xwendiye ku pêxemberê me Mûsa wan jî ku yek dişandine herbê, ku wana digot mesele qumtanê vê herbê filankes e, ku filankes bimrê se şûnê wî filankes e, ku ew filankesa jî bimrê şûnê wî filankes e se, ewana tev dimirin, tev diwûne şehîd, ku Muhemed pêxemberekî heq bê se, va hersê navê Muhemed hildanî, ê di herbê de bûne şehîd e, venagerin, ê bimrine. Heger di herbê de nemirin, ku vegerin werine Medînê, haşa summe demekî Muhammed ne pêxemberekî heq e. Û sehabî vê dibîsin, têne ba Zeydê kurê Xarîse, Zeyd diwêjin, Pêxember aleyhîsselam va gotina kir, Win zanin me'nê vê gotinê çi ye? Me'nê vê gotinê mirin e, mirin. Zeyd dibêje, De cem wim we de here. Em ji çi re derdikevine rêye? Em ji mirinê re derdikevine rêye. Derdê me şehadet e, semeda şehadetê em derdikevine rê. Darine ba Caferê kurê Ebû Talib, darine ba Ebdullahê kurê Rewaha, va çûyînê we semeda we mirine diwêjin. Ebdullah jî diwêjê, Ez dikê bimirim, ez ê herim cara dawiyê di xutbê de Pêxember aleyhîsselam guhdariyê bikim, guhdariya xwe dikê, nimêja xwe dikê, nimêj xelas diwê, Resûlê Ekrem diwê, Yella Ebdullah, yella! Ez dikê we rêxime. Di rê de dimeşin, Ebdullah dibêje ku ya Resûlallah ez hez dikim tu şîretekê li nefsê min bikî ya Resûlallah. Şîretekê li min bike, tewsiyekê ji min re bike ya Resûlallah. Pêxember aleyhîsselam dibêje, Ebdullah dibêje ku tu çûyî wê derê, semeda herbê ku tu çûyî diyarê kufrê, ew erdê ku şopê secdê lê tuneyî, şopê secdê ye ku lê hindik, tu çûyî wê erdî, Şopê secdê li wî erdî zêde bike Ebdullah. Şopê secdê li wî erdî zêde bike. Misilmanê zêde qedir giran, belkî zarê we çûne Ewropê ye, meriyê we çûne Ewropê ye, aqrabê we niha li derva ne, li diyarê kufrê ne. Win jî vê gotinê Ebdullah ji wan re bêjin. Li wa erdana şopê secdê pire kêm in. Rokê ku win jî çûn se li wê derê nimiyê xwe yê nafîle zêde bikin. Bira di heyatê we de nimiyê ebabîl hewê, nimiyê quşliq hewê, nimiyê tehecutê hewê, pênc wext nimê bira hewin li wî erdî gawira, li wî erdî ku secde lê hindik hatî kirin, şopê secdê lê hindik, win li wî erdî şopê secdê zêde bikin. Heqekî vê heriyê li ser me hey, heqê heriyê, heqê axê, heqê erdê şopa secdê ye. Li ser rûyê erdê şopê secdê zêde bikin, rok dikê bi wê, va şopê secdê dikê ji we re bone şadeyê. Semede wê ku car cara yek apê min wan têne camiyê ku nimê dikin, ez dê. dinêrin mesela filan şexsa saleke tim li eynî şûnê nimêja xwe dikiye. Apo ez dibêjim ku tu hatî camiyê carekê li wê hêlê bike, carekê li wê derê bike, li wê hêlê bike, li ser xaliyê camiyê dereke ku te lê secde nekirî bira nemawê ku tu li kê derê secdê bikî se ew dera li meydana mehşerê dikê ji te ra şahidiyê bikiye. Li ser rûyê erdê şopê xwe yê secdê zêde bikin, Ebdullah li wê derê şopê secdê kêm e, tu jî li wê derê şopê secdê zêde bike. Ebdullah dibêje, Ya Resûlallah, tewsiyeke dil min bike ya Resûlallah. Ebdullah zikrê Xwedê pir bike. Ebdullah pir Xwedê zikir bike, Rebbil Alemîn zikir bike, ey Ebdullah dibêje, Temam ya Resûlallah, tewsiyeke dil min bike. Va herdiyana Bes e tene ey Ebdullah dibêje û tê ordîya xwe radike ser niga ordîyê dişînê. Berî ku ordîyê bişînê Caferê kurê Ebû Talib di Xayberê de xwe gehîşandiye Pêxember aleyhîsselam e, li Hebeşîstanê ye, muhacîrê Hebeşîstanê ye, misilman li Mekkê re hatine Medînê ye, ama ew misilmanê li Hebeşîstanê bûnî muhacîr hîn natine Medînê ye. Ku dibîsin Pêxember aleyhîsselam teve ordîya xwe tê Xayberê ye, Xayberê di navbera Medînê û Xabeşîstanê de ye. Em jî herne Xayberê xwe bigeyîne Muhemmediya dibêjin û li pê Caferê kurê Ebû Talib ji Hebeşîstanê derdikevin têne Xayberê. Resûlê Ekrem ku Caferê kurê Ebû Talib pismamê xwe mêrê Esma bîntî Umeysê ku li wê derê diwinê kêfê xwe pir xweş diwê, diwê ey Cafer Ez bi hatinê te bi kêfxweş bûm ya jî bi fetihkirinê Xayberê kêfxweş bûm. Hîro Xwedê du kêfxweşiyê mezin dane min, hem Xayber hate fetihkirin, hem jî hîro min tu dî, tu hatî ba min ey Cafer dibêje. Cafer birê Hezretî Elî jê mestir e. Kêfê Cafer jî bi vê gotinê Pêxember eleyhîsselam pir xweş diwê, xwe teve hev dikin, yanî Cafer û Pêxember eleyhîsselam Pir zemanekî hindik li ba hev dimînin, heya ku Resûlê Ekrem di wê Zeydê kurê Xarîse ku şehîd ket, bira sencaxê Cehfer rakê. Hinekê sehabî dibêjin, Ya Resûlallah, Cehfer hîn ne ji Hebeşîstanê hatiye, tu hîn ji Cehfer têr nebîye. Cehfer bira li ba me bimînê, bira yekî di herê ya Resûlallah. Na dibêjî Cehfer e herê û Cehfer der dikevê rê ye. Musulmanê zêde qedirgiran, li vê derê ez bisekirim meseleke dijwe re bêjim, li vê derê em dîsa berdewam bikin înşellah. Ku Pêxember aleyhî selatu weselam ji Xudeybiyê vegeriya hate Medînê, musulman li bajarê Medînê zêde bûn, Resûlê Ekrem careke din nifûsê musulmana êjmart. Hûn zanin ku Resûlê Ekrem ku ni ji Mekkê derket hate Medînê, ku Medîne dewleta Îslamê ava kir, Li Medînê ku misilman pir bûn, Resûlê Ekrem di tarîxê Îslamê de cara ewil nifûs sayî kir. Nêzîkê 1500 misilman sala ewil li bajarê Medînê hewin. Resûlê Ekrem di sala hîcretê hefta de jî li bajarê Medînê sayîmê nifûsê dikiye û li wê derê nêzîke 15,000 misilman hene. Yanî Yehûdî gî tev ji Medînê hatine derxistine, Yehûdî ji Medînê derketine, yanî neredeyse Temamê Medînê dest misilmana ketiye, nifûsê Medînê tev hema hema bîye misilman e. Sedî nodî bajarê Medînê bîye misilman e. Û cami Mescidî Nebewî ji misilmana re teng têye. Sehabî Mescidî Nebewîyê fire dikin, Resûlê Ekrem gotê Mescidî Nebewîyê ji misilmana re xutbê dixwînê, misilmane pir in, dengî Pêxember eleyhîsselam û görüntîyê Pêxember eleyhîsselam Cari cara hineke sehabî nabînin, hem ji görüntiyê wî ye mibarek hem jî ji dengê wî ye mibarek bêpar dimînin. Sehabiyek ji Resûlê Ekrem re mînberekê çêdikî, mînbereke sê basamax in, yanî yekê pê lê dikî, yeke di pê lê dikî, ê di jî tu li ser rû dinî. Mînberê çêdikê, rojeke xutbê wê mînberê tînê, Ya Resûlallah, min va mînbera ji te re hanî. Kêfê Resûlê Ekrem xwest wê deynine şûna mînbera min û li wê derê dareke, darekî mezin e, kutuk dibêjin, darê xurmê, govdeyî darê ye qut kirine, Resûlê Ekrem genelde radiwê ser wê derê xîtabe misilmana dike. Ama cami hatiye firekirine, misilman zêde bûne, gereke Pêxember aleyhîsselam gaveke din rawê jor ku misilman tevi Pêxember aleyhîsselam hem bibînin hem bibîsin. Radiwê ser mînbera xwe yê nû. Ku dest bi xutbê dikê, sehabî ji me re rîwayet dikin, di wê ew darê Pêxember eleyhî selam e ku heft sal in ra di wê ser ji me re xutbê dixwînê, me dî ew dara şil di wê ye û dengekî girî, dengekî nalandinê ji wî darî tê ye. Hinek sehabî dibêjin eynî ku nolê deveke bankê dengekî werga jê dihat, hinek sehabî dibêjin eynî nolê zarokeke bigirê dengî girî zaroka ji wî darî dihat. Resûlê Ekrem dadikevê, destê xwe sera dixuşînê, datînê hêlekê, derimexin, bira va kutikê min, va darê min î ku ez xwe heya niha min pê lê dikir, bira ew jî li vê derê wê dibêje. Misilmanê zêde qedirgiran ku zarokê me darine mektebê, mielimê zaroka dibêjin ku li alemê li dinyê du canli hene. Yanî du warliq hene. Hinek warliq ê canli ne, hinek jî ê cansiz in. Ama li goreyê Îslamê ne wergayê. Goreyê Îslamê jî du warliq hene, hinek warliq warliqê şuûrli ne, hinek jî warliqê şuûrsiz in. Mesele Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem car cara bi qamîsê xwe re, bi gomlegê xwe re şorê kiriye. Nav li gomlegê xwe kiriye, nav li xalî xwe kiriye, nav li devey xwe kiriye. Resûlê Ekrem nêv li eşya dike, nêv li tişta dike, bi wan re şorê dike. Ewana warlixê şuûrsiz in. Ama Resûlê Ekrem rind zanê, ew tiştana gî tev li meydana mehşerê dike bone şadeyê. Îro mesela van mîkrafona dest min dayê, Gerek e ez jî navekî li vî mîkrafonî kim. Mîkrafonî şiûrsiz e, ama van mîkrafona li meydana mehserê dikê ji min re biwê şe'deyê. Va qoltixa, va rekaîba li meydana mehserê dikê biwê şe'deyê. Yanî di Îslamê de warlixê şiûrli û warlixê şiûrsuz hene. Însan şiûrlî ye, hişê însana, mejî însana, aqilê însana heye, va eşyayê din bêaqil e. Ama ewana jî canli ne. Çunkî dikê tev ji me ra şe'delixiyê bikin. Tev dikê şe'dê me wine. Rebbil Alemîn Ezze ve Celle şe'delixiyeke xweş qismetê wan kê, înşellah li ser qenciyê, li ser rindiyê ji me ra şe'de win. Di hindir malê te de xaliyek heye, mehfîlek heye, li meydana mehşerê va xaliya jî dikê ji te ra biwê şe'deyê, înşellah va xaliya bêjê ku Ya Rabbî! Bê avdas vî qûlî te pêle min nedikir. Ya Rabbî vî ebdî te li ser min nimêj dikir, şopê secdê li ser min heye. Înşellah şe'delxiyeke wanî ji me re bikê Misilmanê ezîz. Û Resûlê Ekrem sallallahu aleyhi we sellem sehabiyê xwe derdixê rê. Derdixê rê sehabî rê dikevin. Tabî hinek sehabî berî ku rê kevin digine nirçe nirç. Zeydê kurê Xarîse di wê Pêxember aleyhî selam kire qumtan. Çima Cafer nekire qumtan? Çima sehabiyekî din nekire qumtan? Viqasa sehabiyê mezin ehlê Bedîrê di nav ordiyê de hene, çima ewanan newine qumtan? Çima Zeydê kurê Xarîse? Resûlê Ekrem li ser qumtanlixê Zeydê kurê Xarîse, çunkû Zeyd ji mewalî ye, bi destê Pêxember aleyhîselam hatiye azadkirin e, yanî ewilê Zeyd koletî ye. Yekî kole ji me re kiriye serok e. Resûlê Ekrem di wê îl serî we kî di wê bira bûwê, dixwazî bira kolekî Hebeşîstanê wê, got yeke bû emîrê we, wine ji emîrê xwe re îtiba bikin, wine tabi'ê emîrê xwe kin. Got dikevê doşega sekera li mewtê pêxemberê me, got dikevê doşega mirinê jî kurê Zeydê kurê Xarîse Usameyê kurê Zeyd ji misilman re dikê qumtanê ordiyê. Bi wê qumtanlixiyê Zeyd, bi wê qumtanlixiyê kurê Zeyd Usameyê kurê Zeyd misilmana terbiye dikê. Nefsê xwe terbiye bikin di ordiyê de. Mewêjin filan kesî wanî ye, filan kes îşte berê kole wû. Ku bû emîrê we, wine ji emîrê xwe re îtiba bikin, tabi'e emrê emîrê xwe bine. Emîr kî diwê se bira biwê, hîro ku kî li serê te emîr e se, tiye bi gotinê emîrê xwe emeliyê bikiye. Û Zeydê kurê Xarîse qumtanê ordiyê ordi rê dikevê, di nav wê ordiyê de Xalidê kurê Welîd jî heye. Rê dikevin têne Mûtê, tabî wî Şûrahbîlî yanî Melîkê Xessanî ya hawara xwe ji Heraklîus ji Bîzansiya xastiye, Bîzansa 100,000 esker li ari Şûrahbîl şandiye Mûtê ye. 100,000 leşkerê Bîzansê tê meydanê ye. Misilman wê xeberê disînin, nêzîke Mûtê li derekê disekinin. Têne ba Zeydê kurê Xarîse, em vegerin di wê, em nikanin, 100,000 li hember me, çawa em dikê bi 100,000î re herbê bikin? Bi hev re îstişare dikin, hinek diwêjin em vegerin, hinek diwêjê em bisekinin, hinek diwêjin em xeberê ji Pêxember aleyhîsselam re bişînin, hele bira ew cewabekê bidê, wanî gotina dikin, Evdullahê kurê Rewaha Xwedê. Jê razî wê ra di wê ser niga di wê gelê misilmana em semede çi ji Medînê derketin, em semede şehadetê derneketin û du tiliyê xwe anî ra dikê dibêjê ku ma em dikê ji çi bitirsine, du tiştê me yê miqedes, du tiştê li ber dilê me yê şîrîn hene. Ji wa tiştana yek zafer e, zafer, ji wa tiştana yek şehadet e. Em ji bo zaferê û ji bo şehadetê hatine vê derê. Ku em zaferê qazemîş bikin, ewa ji bo me kêfxweşiyeke mezin e. Ku em bibûne şehîd, şehadet jî ji bo me kêfxweşiyeke mezin e. Ma em semede çi ji Medînê derketin? Wexta ku em li pê Pêxember aleyhîsselam meşiyan çûne Bedîrê, em 300 kes bûn, 313 kes bûn, li hember me 1000 kes e û ewana sê qatê me wûn. Ma Pêxember aleyhîsselam tereddûd kir, ma got em vegerin, em çûne Bedîrê, win çima niha ditirsine? Wê tirsê ji dilê xwe çekin. Got em qazemîş bikin se zafer, gazîlix, em dikê gazî win, zafer semede me mizgîneke mezin e. Ku em li vê meydanê bimirin, mirin semede me şehadet e, şehadet jî semede me kêfxweşiyeke pir e mezin e. Semede wê jî em natirsin, du dinyayê me hene, yek va dinyayê, ku em li vê dinyê biwinin, bimînin, em dikê gazî win, ku em bimirin, em dikê herne dinya din, li dinya din jî em dikê şehîd bin, dinya din jî axîret e, li axîretê cennet hêviya me ye. Em dikê ji çi bitirsine? Me bi du dinya îman kiriye. Ew kesê dinyake xwe yê tenê heyî nikanin ew kesê xwediyê du dinya fehm bikin. Em misilman xwediyê du dinya ne. Me bi du dinya îman kiriye. Mayîn semede me gazî ye, gazîlix e, mirin semede me şehadet e, axîret semede me xelasî ye. Got Ebdullahê kurê Rewaha got vê gotinê ji sehabê re dikê, eşqê sehabiya zêde diwê û sehabî derdikevin li meydana Mûtê li hember dijmin li hevdi dixin, li wê meydanê Zeydê kurê Xarîse diwê şehîd, Caferê kurê Ebû Talib sencaxê radikê, Caferê diwê şehîd, Ebdullahê kurê Rewaha sancaxê radikê, Ebdullah diwê şehîd, di nav sehabiya de ehlê Bedîrê Sabît sencaxê misilmana radikê û gazî Xalidê kurê Welîd dikê, Xalid diwêjê ji te re, Sancax heqê te ye, tu vê sancaxê rake ji me re biwe qumtan. Xalid nabêjê va firset e, ez ji firsetê îstifade bikim, ez ji misilmana re bûme seri, îro nixaşiyê serilixiyê mala me şewitand, semedê ku em li gundekî bûne seri, semedê ku em li Bajarekî bûne seri, em çi rengî tînne serî hevdiye Xwedê hewînî. Semede mixtariyê gundekî, semede belediye reîsiyê navçekê em çi heriyê di serê hev da dikine. Xalid dibêje na Sabît, tu ji min xêrtir î, va hîni sê meh hene ez bûme bûme misilmane, sê meh hene. Çima tu vê sancaxê didî min? Sancaxê ji yekî min xêrtir xêrlitir de, yekî ji min xêrtir, yekî ji min rindtir, bira ewa qumtanê me wê, Ez jî tabi'a wî bim. Sabît dibêje ku qumtanlixi xêrliyê nanêrê, qumtanlixi bi ewê dinêrê ku kî layiq bê se, ku kî kane wê bimeşînê se, ku kî ehlê vî îşî wê se, qumtanlixi ehliyetê dinêrê û tu ji qumtanlixî re yî ehîlî Xalid ji te re Tu qumtanê misilmana we dibêjê û Xalid wê sancaxê radikê, Xwedê ji Xêlid razî bê. Xalid di heyatê xwe de dikevê 35 herba di riya Îslamê de. 35 herba. Ku hate Medînê ku bû misilman, ji Resûlê Ekrem re got ku Ya Resûlallah, berî ku ez bûme misilman, min viqasa xûna misilmana rijan, dikê çito bi wê ye? Ey Xalid, gote berî misilmanlixê çi kiriye se hesabî wê ji te nêpirskirin. Ya Resûlallah semede afkirinê min tu ji min re dua bike. Xalid, berî misilmanlixê te çi kiriye se gunê te dikê we neafkirine. Ya Resûlallah ez dîsa jî ditirsime tu semede afkirinê min dua bike dibêjê û Resûlê Ekrem jê re dua dikê. Xalid dibêjê tu Seyfullahî şûrê Xêlid careke din didê Xêlid. Xalid dikeve 35 herba. û Xalid di herba de şehîd nawe, Xalid di nav ciyê xwe de dike bo wê şehîde. Got dikeve 35 herba, pirrekî herba de eke seriyê herba de Xalid qumtanê misilmanay ama di hinek herba de jî Xalid eskerê ordî ye. Nabê ez hîro esker im. Îslam carekê radike jor, carekê dadixê jêr, bi rakirinê jî terbiye dike, bi daxistinê jî terbiye dike. Nefis tê terbiyekirine di wa herbana de û nefsê xêli jî tê terbiyekirine. Xalid dikeve 35 herba, di wucudê xêli de dereke ku şûr tehm nekirî tune. Ketiye nav ciyayê, bere girî didê. Hevalekî xwe yî mezin, sehabiyeke xwe digeyînê ki Xalid dibêje te xêr e, ma tu ji mirinê ditirsî ye tu dîgirî ye? Xalid dibê wellehî ez ji mirinê natirsim. Bedenê min de dereke ku şûrê lê neketî tune. Li gî derê şopê şûr hey, şopê birîna hey. Girî min semede çi ye tu zanî? Ez çito li meydana herbê nemirim newme şehîd, îro ez haşa bi gotinê Xêlid ji we re bêjim, Norê devekî ez dikê di nav ciyê xwe de bimirime. Ez li ser vê digirîme. Ez egîdek bûm, li meydanê bûm, derê diketim, qumtanek bûm, eskerek bûm. Li meydanê ez newme şehîd, hîro di nav ciyê xwe de ez dikê bimirime. Ew sehabiya diwê Xalid diwê, ma te mizgîna Pêxember aleyhî selam nestan, ku eşqê şehadetê di dilî we de hebê se, win ne li meydanê herbê, di navê doşegê xwe yê pêmi de jî ku win bimirin se, wine sewabê şehadetê bisînine. Xulqê Xêlid hinekî fire diwê û Xalid di navê ciyê xwe de Di wê şehîd ruhê xwe emanete Rebbil Alemîn Ezze we Celle dike. Misilmanê zêde qedirgiran careke din ez we bûme mûtê. Got Xalid got radike wê sencaxê misilman îro çend çar pênc rone herbê dikine. Misilmanê pêşiyê giye nolê hevdine. Ew eskerê pêşiya ordiyê tînê paşiya ordiyê, eskerê li piş ordiyê li pê ordiyê jî wana jî derdixê pêşiyê ordiyê got dijmin bi wan va dinêrin Dijmin di dilê xwe de dibêjin ku ji van re quweteke teqwiye, hinek eskerê yabancî ji van re hatin û Xalid em bêjin nêzîke 500 eskerî jî ji ordiyê vediqetînê, win jî li filan derê win ku we îşaretê min dî, dengê xwe bilind bikin, Allahu Ekber bêjin û birivin werin teve me win bi dijmin re herbê bikin. Ku dijmin çav li we kir, bira bitirsin, bira bêjin ku ji misilmana re teqwiye, quwet tê ye. Û Xalid werga dikê, paşê dinêrê ku quwetê van quweteke mezin e, em bi van nikanin, eskerê xwe qedemeli qedemeli şinda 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 kaş dikê û paşê vedigerin têne bajarê Medînê ye. Resûlê Ekrem sallallahu aleyhi we sellem wextê ku herb tê kirin li Mescîdî Nebewîyê rûniştiye. Sehabî hineke li dorê ne, Perda pêş çavê pêxemberê me ra diwê û Resûlê Ekrem sehnê herbê diwinê. Diwê, Xwedê qebûl bike Zeyd! Xwedê şehadeta te qebûl bike Zeyd! Birayê we Zeyd li meydana Mûtê bû şehîd. Zeyd şerbeta şehadetê vedixwe, sancax niha kete destê Cehfer. Xwedê şehadeta te qebûl bike ey Cehfer! Her du piyê Cehfer hatine qutkirin, her du destê Cehfer Di gurmik de hatine qutkirin, Cafer jî li meydana Mûtê bû şehîd, Xwedê şehadeta te qebûl bike ey Cafer. Û sencax dikeve nav destê Ebdullahê kurê Rewaha, Resûlê Ekrem ji wan re dibêjeye, Û ey Ebdullahê kurê Rewaha, Xwedê şehadeta te jî qebûl bike înşellah, û dibêje, Xalidê kurê Welîd bû sencaxdarê misilmana. Xalid berî ku were bajarê Medînê, Di nav eskera de yekî ji yekî ji Pêxember aleyhî selam re dişîne. Navê xwe niha nate bîriya min. Ew sehabiya tê ba Resûlê Ekrem. Diwê ya Resûlallah Xalid ez te re şandim. Got here di herbê de çi biyese ji Pêxember aleyhî selam re bêje. Resûlê Ekrem got çi to emir dikiyese em wer bikin. Resûlê Ekrem diwê dixwazî tu bisekine. Got di herbê de çi hatiye serê we se ez te re bêjim. Ku Resûlê Ekrem dest bi gotinê dike, diwê wanî bû, wanî bû, hanî bû, ya Resûlallah, wellehî ku min ji te re bigota, min qasî te baş, min qasî te şeba û nikanbû bigota. Te vagî çito zanibû ya Resûlallah? Resûlê Ekrem sallallahu aleyhî wesellem cari cara perde li pêş çava tê rakirine, wedî ku çû Qudûsê şeva Îsrayê, şeva Mî'racê, ku ji Qudûsê vegeriya hat, Ebû Cehîl û Muşrîka got Muhammed em bi te îna nakin, li Qudusê çi hewûs e ji me re bêje. Perde li pêş çavê Pêxember aleyhîsselam tê rakirin, Resûlê Ekrem sallallahu aleyhî wesellem Qudusê diwinê û ji wan re qala Qudusê dike. Îro jî perde li pêş çavê Pêxemberê me hatiye rakirine û li meydana Mûtê got çi tê kirine se wê xeberê didê wan e. Here ji Xalid re bêje bira ordiyê rakê wûnê Medînê, misilman muzefer bûn, misilman xalib bûn, misilmana herb qazemîş kir dibêje. Û Xalid vedigerê tê bajarê Medînê ye. Wexta ku Cehfer li Mûtê bû şehîd, Resûlê Ekrem ji wan re dua kirin, paşê rawû ser niga, hate mala Cehferê kurê Ebû Talib. Sê kurê Cehfer hene, navê yekî Muhammed e, navê yekî Ebdullah e, ê di jî niha nate bîra min, xwe teve her sê kurê Cehfer dike, serî wan misidê. Esma bîntî Umeys diwêje ku Ya Resûlallah, tu serî min eynî nolê seriyê zarokê yêtîm misidiye. Ez bûme şadeyê care cara ku tu serî yêtîma min sidî, tu çito serî zarî yêtîm min sidîye se, îro tu serî zarîyê min jî werga min sidîye. Ya Resûlallah bêje, ma Cafer bû şehîd? Belê ey Esma, Cafer bû şehîd diwê. Dengek bi Esmayê dikevê, Esma ban dike, qêrînîya Esma xwe digeyînê ezmana, Resûlê Ekrem ji wê malê derdikevê. Ji sehabiya re diwêjê ku sêriya xarinê semede mîvana semede teziyê bişînne mala Esmayê. Şehadetê Caferê şehadeteke wanî ye. Her di piyê Caferê kurê Ebû Talib têne qutkirin. Resûlê Ekrem diwê birakê min Cafer niha li cennetê bi di pera difirêye. Semede wê jî ji Cafer re diwêjin ku Caferê Teyyar xwediyê di pera, xwediyê di pelga, Li cennetê bi di pera, bi di qanada Caferê kurê Ebû Talib difirêye. Esma bîntî Umeys bere girî didê, Ya Resûlallah zariyê min mane yêtîm. Ya Resûlallah kî dikê destî xwe li ser zariyê min re bigirê? Kî dikê zariyê min kefaret bikê? Kî dikê li va zariyê min binêrê? Kî dikê barî min û zariyê min rakê? Ya Resûlallah Resûlê Ekrem piştê taziyê bi sehabiya ve dinêrê, Wine kî Esmayê li xwe mehr kin, wine kî zariyê Esmayê xwedî bikin. Wê royê pir zor e, bavê zariya tinewêse, kî dikê li zariya binêrê, kî dikê barî wa zariyana rakê. Binêrin li memleketî me jî heya çendakî berê edetek hebû. Xwedê nekirî ku bav dimir, ku birê bavê hewûnse, jina birê li birê mehr dikirin. Zariyê xwe jî hewûn, çira lê mer dikirin? Ê dikê neçar biwin, dikê întizar biwin, kes nikanê lê binêrê. Yanî ew birayî din tabîrê caîz e se urf û edetê me dikire qurban. Bira va bira, bira qurban e sêwiyê birayê xawê. Bira bi wê qurban destî xwe li ser wan re bigirê. Cari cara jinê birê deh sala jê mestir e. Zariyê birê hema hema di talê wî re ne, dîsa jî jina birê li tiyê tiyê wê jinê li mer dikirin. Çira? Bira întizar newê. Çunkî zeman zemanê tinewinê wû, zemanê xelayê wû, zemanê întizariyê wû, zeman zemanekî zor bû. Îro ez wê edetê şexsen taswîb nakim. Elhemdulîllah îro hebûn hey, îro dewlet jinebiya li meêş kirê didêye, yêtîma li meêş kirê didêye, dewlet destê xwe li ser ra digirêye, yanî îro pir zêde întizar nawine, semede wê jî ne mecbûr in îlle bi tiyê xwe ra bizewicin, kanin bi xerîbekî ra jî bizewicin. Esma jî dibêje ku ya Resûlallah sê zarê min mane yêtîm li ortê man, Kî dike zariyê min kefaret bike? Resûlê Ekrem ji sehabiya pirs dike, Wine kî Esmayê kefaret bikin? Sisê destî xwe radikin, wellehî dibêjin yek ji yekî feqîrtir bû. Çima? Pêxember aleyhîsselam ji wan tiştek xwest, gerek e xwestinê pêxemberê me Hezretî Muhemmed were şûnê. Sisiya destê xwe rakir, yek ji yekî feqîrtir bû. İşte Mûte herbeke wanî ye zor e, vegeriyan hatine bajarê Medînê, zar heriyê davêne nav çavê bavê xwe. Di wê win çira newûne şehîd, we çira herb qazemîş nekir win natin. Te'nê xwe pê dikin, di wê win ne mêr bûne, win ne egîd bûne, win çima li wê meydanê nemirin, win vegeriyan hatine Medînê. Gotêne mala jinê xwe, jinê xwe rû nadine mêrê xwe, tu çito peyay, tu çito mêrî, çira tu li wê derê newî şehîd, Zeyd bû şehîd, Cafer bû şehîd, Ebdullah bû şehîd, çira win li wê derê nemirin, win rawin, we herb qazemîş nekir, win careke din li me vegeriyan. Werga tenê xwe pê dikin. Yanî diwêjin ku wine di riyê Xwedê de şehîd biyana. Li goreyî we sehabiyana. Ew herba misilmana qazemîş nekir, ama li der li ber dilê pêxemberê me ew herba misilmana qazemîş kir, misilman di wê herbê de nacih bûn. Rehmeta Rebbil Alemîn Ezze ve Celle li ser şehîdê herba Mûtê wê, Xweda Ezze ve Celle me ji şefaata we şehîdana bêpar neke înşellah. Ez ji we re dua dikim, ez jî hêviya duayê we me, bimînin xêr û xweşiyê de. Esselamu aleykum ve rehmetullahi ve berekatuhu.